Berî hêzên Tirkiyê û komelên çekdarên rikaberên rejîma Sûrî bikevine Efrînê, li wileyên tank û topxana Tirkiyê bomb arasteyî wê herêmê dikirin. Raporteka serbixwe ya Netewên Yekgirtî li Tebaxa 2018 diyar dike ku heta hejdeh Adara wê salê dema bi fermî girtina Efrînê hat ragihandin, 98,000 ji jimara 320,000 xelkê Efrînê û gundên dor û ber aware bûn. Zû de ya Tirkiyê rijdiyê dike ku ewlehiya wê ya niştîmanî rastî gefan tê, çimku hêzên YPG yên çekdar li ser dirêjahiya sînorê wê bi Sûriyê re girêdayî PKK ne. Rayedarên Tirkiyê digot, di demê salekê de berî êrîşa wan li ser Efrînê, ji Efrînê 700 êrîş li ser erdê wan hatine kirin. Lewan êrîşa wan li ser wê herêmê li ser binemayê qanûnên nêvneteweyî ye û benda 51 ya Netewên Yekgirtî taybet bi mafê berevanîkirinê ji xwe. Lê hinek şareza li vir li Washington çalakiyên Tirkiyê di nav erdê Sûrî de bi pêşhatên siyasiyên nav Tirkiyê de peywendîdar dikin. In that sense, Turkey Bi vê watayê Tirkiye vê gotara ku li Sûriyê gefa li ser ewlehiya neteweyî ya Tirkiyê heye bo van operasyonan dike hincet û her wiha ji bo ku di nav welat de navdengê xwe baş bike demekî beriya hilbijartinan. Bi ronî ev operasyon ji xizmeta rojeva siyaseta navxweyî dike ji bo qazanca hikûmeta Serokkomar Erdogan. Zêdebarî wê jî kontrolkirina vê herêma dewlemenda darên zeytûnan û tenê 35 kîlometran dûrî deryaya naverast ji Tirkiyê re giring e heta ku cihê Enqerê û bi rêka komelên girêdayî wê di nav welatên herêmê de qeyim be. I think Turkey is hoping that Ez bawer dikim Tirkiye bi hêvî ye ku ev yek dê cihê Enqereyê bihêz bike. Ne tenê dê têkeliyên bi Amerîkayê re, lê ya girîngtir dê danûstandinên Sûriyê de ku tê de Rûsya, Îran û rejîma Esed jî beşdar in. Ji ber vê yekê Enqerê hêvî dike ku hebûna xwe ya leşkerî û dardestên xwe li van deveran bihêle heta ku cihê xwe li ser maseya danûstandinan veke, da ku bikaribe berjewendiyên dardestên xwe yên îslamîst li Sûriyê pêş bixe. Xelkê Efrînê dibêje berî ku Tirkiye bikefte herêma wan, ew herêma herî aram bû tevî ku ew şeş sal bûn şerê navxwe yê Sûriyê dest pê kirî. Niha Tirkiye û komelên dest bi ser Efrînê de girtî dibêjin rewş aram e û ji xelkê dixwazin vegerin malên xwe. Lê li gora saziyên nêvneteweyî ew herêm ne ewle ye, sivîl tên girtin, revandin û eşkencedan û tawanên bi hemû rengan lê dibin û bûye bazarê qaçaxiya endamên laşê mirovan. Lewan jimare kêm ji xelkê wê vegeriyaye. Rêvebera Komîsyona Amerîkî ya Azadiya Olan dibêje ew rewşa nearam ji encamê kiryarên Tirkiyeyê ye. The destabilization that's happening in Northeast Syria is being caused by Turkey. So even though Nearamiya ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê heye bi saya Tirkiyeyê ye. DAIŞ gef e li wir, ew jî ji ber zêdebûna kiryarên Tirkiye. Xelkê wir ku bi rastî ji cînosayda DAIŞê rizgar bûne, lê hinek ji wan li herêmên weke Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê neçar bûne ji warên xwe derkevin. Me gelek raportên hovîtî û tawanan dîtîne. Di seredana Bakurê Rojhilata Sûriyê de li nîva meha yek rêbendana ev sal Xanim Miyanzê nekarîbû seredana herêma Efrînê bike lê wê xwest ew tawan û zulm û zordariya artêşa Tirkiyê û komelên ku Enqerê destekê dide wan werin rawestandin. There's been many reports of disappearance of women of, of all religions. Gelek raport hene li ser windakirina jinan ji hemû pêkhatan, bi taybetî ji kêmaniyên olî û Kurdan. Ji ber wê ev dir bo jinan xeter e. Ez bawer dikim di sala borî de me dît ku 14 şînwarên oliyên Êzidiyan wêran kirîne. Raportên van karên hovaneyên berdewam li Efrînê dibihîsin û dilê me diêşînin. Rastiya ku herî pêtir Efrîniyan diêşîne û wana bi hîvî dike ew e, civaka nêvneteweyî bêdeng e li hember derdê wan ê mirovaniyê çar sal û nîvan. Ne her ev, rêveberê Encûmenê Partiya Paşerojê dibêje, Tirkiye ket Efrînê bi çekê Ewropî û Emrîkiyan û bi çirayê wan yê kesk derbas bû. Mihemed Reşîd got jî, Fişara nêvneteweyî nebe, Tirkiye ji Efrînê dernakeve. Eger zextek li ser dewleta Tirk çênebe, di wê bawerê de ne ku hazirbûna xwe dike ku dagirkirina xwe bidomîne û eynî tevlî erdîngariya Tirkiyê bike ew herêmê dagirkirî. Em di sedsala 21emîn de jiyan dikin, a niha jî heya vê deqê vê kêliyê jî çavgirtin ji dagirkirinê û tecawizkirinê û gawertina demografî di herêma de tê çêkirin, hev jî tê şêwazê ku binpêkirina mafê mirovan li pêşa çavê dinyayê tê çêkirin û eynî jî têvedanek heye ku çeteyên çeteyên DAIŞ'î dibin, çi komçeteyê din dibin, dibin sîwana dewletekî sereke di nav NATO de cî digire. Ji destpêka şerê dijî Komela Dewleta Îslamî DAIŞ were Kurd hevbendên herî nêzîkî Amerîka ne. Lê di çar sal û nîvên borî de û bi sedemê operasyonên Tirkiyê sedan hezar Kurdên Efrînê û bajarêndiyên Bakurê Rojhilata Sûriyê aware bûne û di şert û mercên dijwar de dijîn. Li gora saziyên nêvneteweyî ew rastî zêdegavî û tundûtîjiyan jî dibin. Lewa yek dipirse gelo divê Amerîka bi çi zimanî bi Tirkiyê re paxive dema behs were ser Kurdên Sûriyê û herêma Efrînê. Telling the Turks our relationship is deteriorating and it is deteriorating because of Ji Tirkan re bibêjin ku têkiliya me xerab dibe û çend tê xerabtir dibe ji ber we. Hûn Tirk tim tiştan berovajî dikin û ji me re dibêjin hûn çima li Sûriyê piştgiriya PYD dikin? Ew terorist in. Lê gelek tiştên ku Tirk bi xwe jî dikin bi rastî nexweş in. Şareza bawer dikin ku xerciya hikûmeta Erdogan li ser wan operasyonan û xwedîkirina komalên çekdarên erebên Sunnî bi mebesta qeyimkirina hebûna dîfaktoya Tirkiyê ya ji demek dirêj re ji bo ku stratîciya Enkerê bibe bijareyek guncaw di herêmên şerên bêdawî û bê çareserî de li Rojhilata Navîn.